Nûçegihana me Ciwana Cuma ku roj bi roj bûyerên li bendava Tişrînê dişopand diyar kir ku ev ne tenê rûbirûyeke leşgerî bû. Her wiha ceribandineke rastîn ya îradeyeke tevahî gel bû ku li dijî êrîşên dagirkeriya Tirk rawestiya. Ciwana got, Em ê bibin dengê gel, dengê dayikan, dengê berxwedanê û dengê bendava Tişrînê ku bûye sembola berxwedan û rûmetê. Ragihandinê di wê derê de esas bû. Dema em dibêjin ragihandin, heger em bala xwe bidinê di pêvajoyên dawî de, di şerên dawî de jinên rojnamevan pêşengitiyê ji vî şerî re dikin. Jinên rojnamevan li aliyekî weke ku çawa YPJ bi çeka xwe li hemberî çeteyan şer dikin ber xwe didin, rojnamevanên jin jî bi pênûs û kamîreyan xwe li hemberî şerê taybetî ku li ser vî gelî têye meşandin dibin bersiv. Kesên bi temen mezin xwedî nexweşî bikaribin berê xwe bidin wê bendavê dibin wê gurmînê de. Lê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûrî kirin. Kirin ji bo ku bikaribin mafê xwe bi dest bixin, ji bo ku bikaribin bajarên xwe biparêzin, ji bo ku rê li ber dagirkeriyeke nû bigirin. Çimkî heger ku bendava Tişrîn çûba, Kobanê jî diçû, Reqa jî diçû. Herêmên Rêveberiya Xweser bi giştî diket bin kontrola dagirkeriya Tirkiyê de. Helbet berdêl hebûn, berdêlên gelekî giran buha hatin dayîn. Lê qelenê vê dozê giran e eger tu berdêla ji daneyne tu nikarî tiştekî jî bi dest bixe. Bi munasebeta salvegera yekem a bendava Tişrînê em hemî rêhevalên xwe yên şehîd jî bi bîr tînin. Nebû asteng li beramberî ku gel vegere bajarên xwe. Berovajî wê xelkê erebeyên xwe sekinandin, her çendî ku gelek kesên temenmezin di nav wan de bû û bi meşê dan rê û berî dan bendava Tişrîn. Bi meşê ewqas mesafet meşiyan. Dinya zivistan bû, gelek serma bû, baran bû lê gel got çi bibe bela bibe. Em ê ji mirinê mezintir in û rastî jî bi wî rehî îro bendava Tişrîn neket û bi ser ket. Gel digihaşt bendavê berî her tiştî gel berî dida xetên pêş yên cebheyê da ku ji şervanên xwe re bêjin va em hatine cem we, em moral didin we. Rastî jî yanî ez bi xwe jî weke rojnamevan daketim nava tunelên şer yê ku ew şervan bi meha bûn tê de şer dikirin, di ber xwe didan. Di şert û mercên gelekî dijwar de lojîstîka ku tune bû peyda nedibû, zû bi zû nedigihaşt wan. Çimkî dagirkeriya Tirkiyeyê rê hemî girtibûn. Bi salvegera yekem ya şerê li Bendava Tişrîn em dibêjin şoreş bi jinê dest pê kir, bi pêşengîtiya jinê. Her wekî em dibêjin jinan şoreşa xwe di nava şoreşê de ava kirine. Îro Di her qadê de çawa ku jin pêşeng e, di qada Bendava Tişrîn de, di şerê berxwedana Bendava Tişrîn de jin pêşeng bû, dayik pêşeng bûn, rojnamevanî.